Îro em ji weka Partiya Azadî Demokratiya Êzdiya em ziyareta ka Silêmaniyê me kir em karibin îro ji aliyê siyasî ve elaqatê siyasî li her partiyekê de em karibin elaqatê xwe pêk re bimeşînin wekî PYD wekî tevgera Azadî û Demokratî weke ez bêjim çend hizbî di îro Silêmanî de em karibin îro xwe bigihînin wan partiya, em karibin elaqata ji aliyê siyasî de em pêk re em karibin karekî bikin, em karibin miletê me îro ê li van kampa îro em karibin hevkar bin pêk re ke weke PYD weke Yekitî Nîştimanî Kurdistan em pêk re em karibin karekî bikin îro miletê me li ser ax û cihê xwe vegerê û li ser wî esas îro gera me li Silêmanî û li her cihekî îro em karibin dengê xwe bigihînê tê. Belê, bi rastî îro hedefê Tirkiye jî ev êrîşê îro têne ser Şingal ji ber ev ne cara berî ye êrîş têne ser Şingalê belkî bi dehê cara ye ku ez bêjim te berî çendekî li Ez bêjim te li Tirbîspiyê li cihê dê dîsa teyarê Tirka lê dan û belkî hate li carekê li Qereçox lê da li radyoya Dengê Şingal de. Yanî îro ew Tirkiye dijmin e, dijminê koka Kurdî ye. Yanî ew naxwaze îro aramî li nêv miletê Kurd de çêbê. Naxwaze aramî îro li Şingal de çêbê. Çi wextê dî aramiyek çêbû milet karibê vegerê Ew vê metirsiyê dike nêva milet de heta milet careka di bisekinê Şingal. Îro nîqaşên rewşa siyasî, rewşa Rojavayê Kurdistan, rewşa Başûr û rewşa Şengalê, bi giştî rewşa Iraq û Sûriyê û Rojhilata Navîn nê me nerînê me pir nêzîkî hev bûn. Ne tenê bi wî şêwayî, Yanî nêzîkatiyên me di aliyê proje de wekî projeya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye hem projeya Rêveberiya Xweser ya Şengalê pêwîst e di vê qonaxa dîrokî de ev waqeyê ku hatiye avakirin bi keda mezin bi tedhiyat û xwînakî hezaran şehîd pêwîst e Ev rêvebirî mayînde bibin, îtîrafê siyasî pê were kirin. Li navendên Iraq û Sûriyeyê ji alî hêzên siyasî navdewletî ve. Ji bo wê êma Wilqasî me bêhtir tekîd kir ku pêwîst e yekîtiya me were encamdan. Heger em bêjin li Şengalê pêwîstiya yekîtiya civaka Êzîdî were encamdan. Heger ew nakê koka Kurd in, Heger ew yekîtî li Şengal werê dirustkirin, bê guman wê bibe mînak ji bo hemû Kurdistanê jî.